Xwe ji xwişka xwe, Memo ji birê xwe hez dike. Memo ji me jî hez dike. Em jî ji Memo hez dike. Memo û Berfemêr. Baş e, baş e Memoyê min ê piçûk çûye ku derê? Li vî nêwîna hîn germ e wisa xuya dike ku nikare dûr biçe. Memo çûye dibistanê. Bira, lê îro yekşem e, hemû dibistan girtî ne. Ez dixwazim heta dawiyê rojê bi bêjamê xwe bim. Ev de ne baş e. Ya, ya, ya. Li vir binare. Wow! Em biçin bo berfê biçînin. Memo li benda min bisekine. Bi pijemeyê xwe tu nikarî derkeve derve. Ez qet naçimê berfemêr. O ka bi sabir be Memo, hîn neqediyaye. Ewelê ez ê gogekî çêdikim, dawiya yê dinê û niha jî dora beşa here dijwar e. Bi mameste mezin kirina wê em ê di gogê di berfê de gundir bikin. Oy dawî em ê berfe mêrekê mezin çêkin. Ne mamı hiç diye buçuk e. Hûn her du werin dema xwarinê ye. Û dawiya em ê berfe mêrekê mezin çêkin. Goga min pir biçûk e. Na ne biçûk e. Ew qasî gogekê mezin e. Çima nakene? Hmm. Vayê Memo. Eh. Merhaba, ez im Memo. Ev pozekî ji portoqal ji bo te. Dimil. Du gog ku dema ku tu ban bikî bibîze. Şefqeyek jî da ku serma negire. Û devek jî ji bo te. Bêje penîr. Ew çend xweşik e, berfê mêrê min e. Were Memo, kurte demek din dê şev bibe, em biçin hundir. Ox ne, dê me re were. Hundirê malê pir germ e, berfê mêrê te dê bihêle. Û berfê mêr ji razana li derve hez dikin. Tê vê ya dizanibû. Li gorê min ew ji niha da razê jî. Memo, Memo, bihêne ez werim hundir. Memo, Memo, ez dixwazim agirê di pika te bibînim. Di vir re were hundir. Niha ji bo her du çavê min î sar dîmenek heye. Ez dixwazim di şewitandina agir binerim û dixwazim li hewayê ez Em ê wêneyekê li vir bigirin, bisekine ez ana vedigerim. Berfê mêr pir tamdar e. Di devê te de dihêle. Memo, sibeh e, şiyar be Memo. Memo li roja xweş binere. Ew berfe mêrê min. Min kabosekê nexweş dît agir berfe mêrê min dixwar dayê. Ev dikare pêk were germayiya agir berfa dihêlîne germayiya rojê jî dikare wisa bike. Germayiya rojê? Niha hûn dikarin di bin şiyar bibînin. Pir baş e. Pir baş e.